Li aliyekî din hinek nûçe hebûne behsa girtina ofîsa ENKSê dikin li Şamê. Hûn dizanin di van demên dawiyê de Encûmena Niştîmanî ya Kurd li Sûriyê ENKSê ofîseke xwe, nivîsîngeheke xwe li Dîmeşqê vekiribû. Îca nûçe di vê derbarê de hene dibêjin ku ew ofîs hatiye girtin li ser vê mijarê zext û guvaşên ku li ser Kurdan heye, rewşa taxên Kurdan li Dîmeşqê niha çawa ye? Mêvanekî min heye birêz Mehabad Tizyanî ku berpirsê nivîsîngeha ENKSê ye li Şamê, her ji Şamê mêvanê me ye. Kak Mehabad êvar baş, spas hûn mêvanê Rûdawê ne. Gelek memnûn, silav û rêz Navîn Xan. Serçava. Ez logoya ENKSê û ala Kurdistanê li pişt te dibînim. Ev ofîsa ENKSê ye? Yanî ofîsa we vekiriye nehatiye girtin? Be Belê Navîn Xan, careke dî dubare silav û rêz te û temaşevanê Rûdaw tevekî. Gelek spas. Belê ez niha mubaşer li gel we me di ofîsa Encûmena Niştimanî ya Kurd li paytextê li Şamê. Ez ji nava ene baregeha encûmenê bi xwe layva mubaşer e. Hinek nûçe jî hatibûn belavkirin, gotegot bûn, digotin ofîsa we girtiye, ji ber vê min dixwest ez piştrast bibim. Ti zext û guvaşek li ser we heye kek Mehabad, bi taybetî ji bo girtina ofîsa we? Bi rastî me di va qonaxê çend rojên dawî de gelek mûçeyên nedurust bi rengek tehrîdî li ser malperên sosyal medya hatine belavkirin. Ino baregeha Encûmena Niştimanî ya Kurd li Şamê hatiye girtin. Ev gotin ne rast e, dûr e ji rastiyê. Tiştekî wisa tune. Ti fişarek li me nehatiye kirin û ti agahî jî li gel me nînin ino biryareke bi vî rengî wê hebê di gel girtina ofîsa encûmenê de. Ev nûçe nerast e, ez tekez dikim li ser vê meselê û ti rastiyê hemî dûr e ev got. Yanî hûn karê xwe normal, asayî dikin niha li Şamê? Bêguman karê Ofîsa Encûmena Niştimanî ya Kurd, belkî hûn jî amada bûn weke Rûdaw, qonaxa nêzîk ne dûr, beriya çendekî me Weke Encûmena Niştimanî ya Kurd, Encûmena Xweyê Xwecehî ya Şamê jî li dar xist. Kar û barê me û nêrînên me û dîtinên me di gel opozisyona Sûrî de û li gel kesên siyasî û karên Encûmena me ya Xwecehî rojane em karê xwe dikin. Ti peywendiyên Dijî kar li gel me nehatiye kirin. Karê me bi hesan birêve diçe heta niha. Heta vê qonaxa ku ez bi we re peywendiyê dikim, tiştek di derheqê va mesela hemiye de tune. Ebed ne ji nêzîk û ne ji dûr. Lê mixabin hûn tev de dizanin ev meseleyên va girtiya. Hûn jî dişopînin vê dosyê Kak Mehabad ya girtiyan di van demên dawiyê de çend ciwanên me li Şamê hatine girtin. Bêguman em hemiya dişopînin û em qonax bi qonax agadar in. Û dovçîneke mezin em li dû vê meseleyê dikin. Her girtiyek di çi qonaxî de bê, li ser çi astî bê û taybet ew mesela girtina ji bo peywendiyên siyasî yan ragihandinî qonaxekî xerab derbas dibe. Ew cihê şermezariyê ye li cem e, em şermezar dikin û ew desthilat di ber de perpirsyar e. Çi girtinek li kû derê hebe cihê şermezariyê ye nisbet me û em dişopînin qonax bi qonax. Kak Mehabad Rêgezek baş hejmarek nêzîkî giha 30 kesî. Pirsa min ev bû çend kes heta niha hatine girtin tu dibêjî nêzî sîh kes in navê wan we hemû li cem xwe daniye we belge kiriye. Navnî got em gihana wan me belge kirine navnî hene bi dest me neketin bes me zanî ino li cihna hijmar li cem me ne lê nav hemî li cem min bi xwe ne diyar in. Qonaxa belkî 19 heta 23 nava li cem me eşkere bû. Û hejmara wa cuda cuda li kû de jî hatine girtin ew jî li ber destê me eşkere bû. Û ji duh ve hinek yanî weke ev Kurdekî me yê taxa Kurda Hesan Zaza bû ew hate berdan. Bawerim di rojên bê de mumkin e ji şemiyê û şûn de wê mesela berdanê zêdetir bibe. Baş e kak Mehabat yanî hûn dişopînin ji vê. Ragihandinî li ser peyda bû, fişarek li ser desthilatê hatiye kirin. Baş e. Di vê meqamî de. Baş e. Ji van ji van ciwanên Kurd yên ku hatine girtin di van demên dawiyê de çend ciwan ji ber sedemên siyasî bûne te ameje bi sedemên siyasî kir yanî karê siyasî û bi giştî sedema girtina wan çi ye? Dizanim meselekî dibêje sedemek mubaşer, diyar, eşkere bûye ji al desthilatê ve digel va kesên ku têne girtin bi rengek fermî tu beyanname ji desthilatê derneketiye digel van heqê va girtiya de. Lê weke şopînerek siyasî em çav li vê meselê dikin. Bi rengekî ez tîbîniyê didime wê meselê dibêjim meseleke fişareke siyasî ye. Li gel ji al desthilatê ve li ser qonaxa rêkeftina dehê Adarê di navêna General Mazlûm Evdî de û berêz Serokê Sûriye Ehmed Şer'a de hate lidarxistin. Bawerim ew fişar dikeve di wî aliyê de bêhtir. Mesela bicîkirina wê li helkeftinê û zûtirîn wext de bê bikaranîn. Wekî dîtir tiştekî diyar li ber destê kesekî tune ku bêje welahî ev karekî siyasî dikin û ji ber wê hatine sekinandin. Ev ji al herekê ve. Wekî dî ve ji al desthilatê ve jî tu beyannamek diyar nebûye ji ber wê meselê. Ebed. Ne ji nêzîk ne ji dûr. Piraniya ew kesên ku têne girtin bi xwe her ev çend sal in li Şamê dijîn yan jî ew ên ku bi seredan ji navçeyên Rojavayê Kurdistanê têne Şamê? Du beş in, her du beş jî tê de hene, her du beşê pirsyara cenabê te tê de hene Nalîn Xan. Beşek ji Kurdên resenê Şamê ne yan Kurdên Rojava ne bi çendîn sala salên dûvdirêj li Şamê dimînin, beşek ji wa hatine girtin, beşeke dîtir jî ew Kurdên mey ciwan in Bi rengên seredana cuda cuda têne Şamê. Hin ji Kobanê hatine Şamê hatine girtin û hin ji Rojava ji Qamişlo Amûdê hatin hatine girtin. Ew beşek bûn ev êdî beşek bûn. Her du beş jî tê de beşdar in. Yanî beşên Kurdên ji Rojava tên jî têne girtin û beşên ku li vê derê jî çi taxa Kurda bê û çi taxa Zorava bê ew jî îtîbar dibin yê resenê paytextê. Yanî hinek hene resen sereke weke Kurdên Şamê, hineke dîtir hene weke Kurdên me yê Rojava bi çendîn salên dûvdirêj li Şamê ne. Her du aliya ve girtin çêbûne. Tenha yanî bêguman te guhdarî kir birayê Mistefa mêvanê me bû ji Kobanê. Hûn tiştekî li ser wan her du gencan nas dikin yên ji 25 mehê ve bê ser û şûn in hatibûne Şamê? Dawî peywendiya wan bi malbatê re gotin ku em gehiştine Şamê. Navê wan li cem we heye? We agahî li ser wan heye? Me agahî heye weke nav. Lê tu agahiyê ji dervê nav û dema girtina wa 25 mehê me agahî heye li ser wa 25 hêvê du xortên me yî Kobanî hatine girtin. Ji dervî wê tu agahiyên fermî li ber destê me tune ne. Û mixabin yanî pirsyar çêdibêr li ser vê meselê, lê veger çêdibê ti ciwab, ti peywendî nakevê dest ti kesî de. Dibêjin meseleke rûtînî ye, guftûgo di gel va girtiya de tê kirin û weke nîv tehqîqekê, rengekî tehqîqî ye, Dixwazin bigihêne qonaxekî ji vê meselê û tiştek heta niha fermî digel wa de ne ne ew ne yê beriya wan mixabin li nav destê me de tune. Malbata wî ditirse dibêje em nizanin sax in yan yan yanî Xwedê neke mirî ne. Ji ber vê min ev pirs kir. Min got her nebe belkî hûn dizanin li cem aliyekî girtî bin yan jî tehqîq bi wan re tê kirin. Nimûne ez dibêjim Nalîn Xan yanî mesela înşallah tiştekî wisa tune ne di wî meqamî de ye. Meqama in welê binçav bibin û diyar nebin. Lê berçav li cem e eksî wê meselê heye ino fişarek heye. Ew turimbêlên bi navê Nemrên Rojava gotêne Şamê yan bi navên tevayê bajar û bajarokên Rojava. Dibe cihê berpirsyarekî, lêvegerekî li ser xalên kontrolên leşkerî. Tiştekî dî dixwazim amaje pê bikim. Propaganda li al kesayetiyên necatperest, xwedînêrînên teng, di dil xwe de hevalbendên şoreşê bûn û opozisyona Sûrî bûn di qonaxa 13 14 sala weke tehrîdekî li ser ragihandinê çêdibe di gel van xortên me yî gotêne va dera. Yanî ew fişar eşkere bû li ser malpera, gotinên ne dirust û ne rast dihatine gotin. Ew mesele siha xwe berda li ser mesela girtiya. Belê. Yanî hinek cîranekî me ye, nasekî me ye hate girtin qonaxa beriya du roja. Malbata wî cihek nema, ez weke nimûne tênim. Cihek nema, lêvegerek nema, nehate kirin, yek cewabek fermî jê re nehat. Lê çi dihate gotin? Digot ewa xemê nexwin, tiştek nîne, vegerine malê xwe, em ê bi xwe peywendiyê digel we de bikin û em ê bêjine we va li filan derê ye û filan tiştê li ser e. Lê heta niha tiştekî wisa çênebûye. Em piçekî bi rengekî îcabî lê nerin em dibêjin Hesen Zaza hate berdan, bawerim yê dî jî hêdî hêdî wê werine berdan. Gelekî spas bo te birêz Mahabat Tizyanî ku berpirsê nivîsingeha ENKS'ê li Şamê ji Şamê tu mêvanê me bûyî. Gelekî spas bo te.